یەکیتیا ئەوروپا و تورکیە ئیرۆ لۆتکەیەکێ li Brukselê paytexta Belcîkayê ji bo hevhatinekê ji bo krîza koçberan li dar dixin. Di vê lûtkeyê de 28 dewletên Ewropî bejdar dibin ta got bigihên li hevhatineke dawî di derbarî koçberan de ji bo ku roja înê xalên wê li hevhatinê bi Serokwezîrê Tirkiye re Ahmed Davutoğlu gengeşe bikin. Her wiha nûnerên dewletên Yekîtiya Ewropayê yên ku di wê lûtkeyê de beşdarin wê li hevhatina dawî ya Kodnavbera Rewişkara Almanî Angela Merkel û Tirkiye hatibû encamdan gengeşe bikin ku li gorî wê li hevhatinê beramber her koçberekî got bêvegirandin ji bo Tirkiye penaberekî Sûrî wê bêwergirtin li ser bingeha kesek beramber kesekî. Gojaliyê xwe de hin diplomasên Frensî ew yek bi tundî red kirin û gotin ku Yekîtiya Ewropa bi vê yekê ji siyaseta pevguhertina aborî diçe siyaseta pevguhertina mirovan. Her wiha di xalayekê de ji wê li hevhatinê wê 6 milyar euro bêterxankirin ji bo Tirkiye. Ew jî li ser daxwaza Serokwezîrê Tirkiye Ahmed Davutoğlu bû ku beriya niha gotibû got pêwîstiya Tirkiye bi 3 milyaran heye ji bo çareserkirina krîza Sûriyê. Her li ser vê mijarê Rewişkara Almanî Angela Merkel got ew li hevhatin bi Enqerayê re wê derfetek be ji bo çareserkirina krîza koçberan. Lê heman demê de eşkere kir got ew hemû daxwazên Tirkiye pesend nakin. Ji aliyê xwe de Tirkiye hewl dide gocareke din dosyeya derbasbûna xwe di nava Yekîtiya Ewropayê de veke ku ew daxwaz ji aliyê çend dewletên Ewropa ve bi fermî hatiye redkirin. Her wiha Angela Merkel tekez kir ku ew xal nayê ser masaya guftûgoyan. Nalîn Hesen, ARK